Tedî vê talî ev Elmanya jî axir dewleta ka cînosayd weke gotî îtiraf bû û cînosayda ser Êzidiya wek qebûl kirin qebûl kirî. Rastî jî mesen em wisa bihar dikin. Demê pêş belkî gelek dewlet jî tevlî Elmanya jî bibin û tevlî van dewletê dî bibin. Ji ber heqîqeta Êzidiya geleka jî nas kiriya êdî wê ez bihar dikim cînosayda Êzidiya cî bibê. Bêguman ev dewletê wek em bîjin navnetewî yan dewletê êd qewî em karin bîjin bahor bika gelek jî zanin Tirkiye destek daye DAIŞ ma mixabin bînin Tirkiye dewleteke NATO da qewî hinekî bi rastî jî hinek dewlet jî newêrin newêrin bîjin ev van destek daye DAIŞ û van DAIŞ esisandiye yan van DAIŞ aniye. Ez karim bijim 100% hinek jî ji vê kê hinek jî navên ew Tirkiye çi iqtisadî elaqatên wan jê qut bibin çi wek dewleteke NATO de navên elaqatê wan qut bibin ez wek nêrîna xwe dîsa min got ez karim bijim ji ber vêgê bahwer bika ji van dewletê cîhanê sedî ez bahwer bikim heftî jî em ez nabijim 80% jî 70% jî zanêka Tirkiye DAIŞ ew ê wî hemû pêk anîn ema nabîjin ji ber vêgê em bahwer bikin demê pêş rastî jî Tirkiye êdî Diîf dibê. Min bahwer bikin wek nefsa cînosaytê Êzidiya çawa roj bi roj hinek lî zîde didin bahwer bikin hinek wisa çaxê Tirkiye diîf bû hinek roj bi roj li zîde bibinit ke bîjin rasta rast Tirkiyeyê DAIŞ çêgiriye mesela. Xelkê Tilahferê ê Tirkoman em bikarin bîjin. DAIŞ re bûn vê gavê li Tirkiyeyê de ciyê xwe kirîne. Çi mana wê tê? Mana wê tê hevalê diwan in 100% ciyê xwe li Tirkiyeyê de dibînin. Çûne li Tirkiyeyê de niha Maîşeta xwe weke ke li Iraqê dieyşîn, belkî bîtir jî, xweştir jî li wê derê dieyşîn. Sebeba cînosayta Êzîdiya çima bijin cînosayt bila bête qebûlkirin neye qebûlkirin ev ê sebeba cînosayta Êzîdiya kiya belkî bête dadgehê belkî ne li Iraqê jî de belkî xaricî Iraqê jî ev dewlet bibin wek mehkema mehkema bikin. Em wisa dibînin. Em bijin Êzîdî daxwaziya me heye Êzîdî bimne yek. Êzîdî haka nuha jî min got haka Êzîdî bûbane yek nuha vê gavê ne ev halê wan bû nuha ev 8 sal derbas bûn van çadira de niha ne ev halê wan bû niha ne ev êşê wan bû rastî jî mesela haka êzîdî bûbana tifaqek bûbana yek niha ne karê ji êzîdiya re hatwe kirin wek ola êzîdiya dînê êzîdiya niha hinek tişt ciyê re çêbûbû. Beca li vê derê em daxwaziya hemû êzîdiya dikin. Kî cih bê bila bibe ew ol û îmanê êzîdiyayê bibine yek. Em bes vê dibîjin. Mesela li êzîdiyaya xwe bibine yek wekû do her yek hizbekê de çi karî bike jî mişkile nîne. Ez Yusuf Cuan Hecî. Em berê xêrhatina we dikin û xêrhatina vê qenatê me dikin. Ka cihê qenatekî dîn nabîje çima ya wafeqê ne çima newafeqê ne yekî dîn nayê ne ji dewleta Iraqê ne ji derekê qenatek nayê pirs nake. Destûra Xwedê û Tawsî Melek ser vê cûnisaytî wafeqî û em bawer dikin hinek dewletê dîn jî biwafeqin înşallah. Çima karîteke mezin bû îbadek bû. Şixuleke mezin û heqê Êzîdiya û heqê zaroka hûn zanin ba Êzîdi ameten li wê ewa fermanê çûn çi zaro pîr kal dayîk xwîşk hemû çûn û tehdeyî lî bû bi Xwedê em bawer dikin îşela çê bibê û her meseleke me hebe Xwedê hemû rehme wê çê bê û mala Elmanya ava û wele em bijin neheq bû hinek dewletê dî jî biwafeqin li ser vî cûnisaytî. Xwedê weke vê gotina em 8 sal em dibînin çima ka yekî mehkeme nekirîne. Yek tehqîq bî nekê negotî te ev cerîme kir. Te ji kê derê hatî, kê dewletê dehmê te kir, kê te şandî vana û DAIŞ. DAIŞ here hinek ji hinek ji dewleta bûn û dewleta misaeda wan kir û dewleta dehmê wan kir. Ev heşt sal e heq bû ya pirs bike hikûmeta Iraqê pirs bike bana. Em ê bêjin em li Iraqê de ne bes wextê denga em li Iraqê de ne dengdanê em li Iraqê de ne. Em muwatinê Iraqî ne wextê dengdanê ne muwatinê Iraqî ne û ne Iraqê tiştek ji me re kiriye û ne me diye dadgeha Iraqê yek û ne yek hikûm kiriye. Ev ekîd e em bawer dikin binê te çi goşkêşa Tirkiye ve çima? Niha 40 cayê Şingalê heye her car teyarê ê li zarok nada li dikanekê de û Tirkiye em ekîd miye bilmiye em zanin neft ji DAIŞ'ê dikirî. Neft ji DAIŞ'ê dikirî. O neft li kuê re çû hemû zanin ke li kuê re çû kuê re digeşte DAIŞ. Te dî weke te gotî ke nêzîkî siseyî heyva heşt û nû Hinek qenaetê ser peyvin û hinek wê wê gotina te gorê kom û ev gor ev heşt sal e û xwedên bahar dikin heşt salê dî jî bimîne. Çima ne dewlet e em ne li dewletekê de yîne ka heqê însanetiyê ka heqê van şehîda em heqê wan şehîda dixwazin û heqê şehîdê me heka li ber xwe dayîn jî me dixwazin. Em ji bîr nakin û em dixwazin eger yek ji me ma her em ê xwazin û rapor teqedimîn û em ê jî bixwazin înşallah. Ev xwedên vê îdê li miletê xwe ma pîrozî dikin, hevalên xwe ma pîrozî dikin û îd bi rastî tiştekî xweş e û tiştekî bi xêr e û li îdê hema ez ê bijim ke zû tu vê re nebê xwedê nega ke saet me mala te tê min samihînî min re peyivî Ez te hatiye mala min zê te re peyvim îd tiştekî qenc e ji bo kêfa zaroka tê te îdê îda bi xêr e ciwamêr heyne xêrê dikin Xwedê xêra êzdî hemû qebûl bike û vî miletî hemû qebûl bike heyne xêrxwaz heyne.